Bi tenê zulm û zordariya rijêmên Îraqî di berperên dîrokî de xandîne. Me xir berhemê şehîda ye. Em xir ciya mezlûm bîne ne zalim bîne. Ku ez serbixwe dijîm. Ev 33 sal bi ser serhildana bihara sala 1991 ya gelê Kurdistanê derbas dibît. Piştî evê qonaxê nifşek li jêr alaya azadê Herêma Kurdistanê herwesa li jêr desthilateke xumalî pêgehiştiye. Bi tenê zulm û zordariya rijêmên Îraqî di berperên dîrokî de xandîne. Em dê bûçûna wan li dûr evê bîreweriyê herwesa li dûr qonaxa piştî serhildanê wergirîn. Ev rûke girîngtirîn roj e li dev min ku ez serbixwe dijîm bin alayê Kurdistanê ku çendîn sala ez li bin zulma behsiya jiyam ku li çiya mezin bûyim û kurê pişmergeyekî qedîm û dêrîn li ev rûke keyfxweş im azadiya Kurdistanê li bin alayê Kurdistanê û me gele rojê derbas kirîn zulm û zorî li bin firokên dijminî û bin firokên teyarên behsiya rastî rojeka geleka geleka keyfxweş e ev rûke ku em azad bûn serbixwe bijîn li welatekê Serbixwe yê Kurdistan. Em debiya rojeka pîroz û dîrokeka pîroz daneyîn. Em em Kurd em xir ciya mezlûm bîne ne zalim bîne. Em wek ku gencek debiya em xir xwe bikeyne êk, xwe bikeyne êk dest, xwe bikeyne êk kentor me jî heqê xwe divêt. Em Kurd în. Bes e. Her şiûbeke wê he Îmarat ewa he Qetar e ewa he filan ewa bêvan e em jî Kurd în. Çênabît. Her kawdaneka bi serê me bêt lazim em xir xwe bikeyne êk, xwe bikeyne êk dest, xwe bikeyne êk hizir, bikeyne êk niyet da em şêm ser kevîn. Bo em Kurd kê kêmtirîn? Em şukra Xwedê Teala dikeyn. Herêkê em ji dîrî wê rejêmê kirî we mînayne tu wê azadiyê de ya wê aramiyê de wê xweşiyê de wê serketinê de em destê wî mançî kenîn Xwedê Teala we parêzît û mikum ken û pitir we pêlin. Bavê me ev Xebata kirî û ev azadî ev e xir berhemê wa ye û vê gavê jî serhildanê jî em dixwazîn serhildaneka dî jî ew bit em dixwazînîn wê serhildanê jî vê gavê em yê di mezin bûn û yê çi bûn em jî dê pişikdariyê di vê serhildanê de keyn. Gelek nexweşî me yê dîrîn gelek derbe der me ya dîtî û em ê çûyne çelê û tirkî wara rastî heke emrê me hingê 10 sal bû rastî me gelek nexweşî bes me fam dikir me fam dikir rastî.